29 Adarê roja çi? Roja Tolhildanê. Roja Tolhildana Serdar Tanış e. Roja Tolhildana Ebubekir Deniz e. Lazim e hûn dengê xwe bikin ber wek çawa rejimînin hûn vî bajarî de AKP wî şeklî birejimînin. Berê çend însanê me bi biriya cêba xwe dagirin, vê cêba xwe dagirin diçin partiya Recep. Vê çareseriya hin insanên vê dê zengînê we cêba we dagire heta nû çi xizmet ji we re aniye? Ez ji we dipirsim. Deng nayê deng! Deng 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 deng! Her bijî ji bo başkanê me teva çepkê mezin! Em dîsa dibêjin germiya agirê bedena mezlûman Newrozên we her tim her tim geştir be, gurtir be. Newroza we pîroz be, mîna xweşiyê de hunermendê me re jî serketinê dixwazin ji we re jî. Zor zor spas. Çepkê xwe ji bo başkan. Belê em dibêjin tu bi xêratî Newrozê bi aşîtî ta bi hev re. Dest dest dest. Tu bi xêratî Newrozê, xweşiyatî pîrozê, agir pêxin ser çiya, îro roja Newrozê. Tu bi xêratî Newrozê, xweşiyatî pîrozê, agir pêxin ser çiya, îro roja Newrozê. Pisiyeke bidare, kawa Newroz aniye. Pisiyeke bidare, Newroz kaniye aniye. Sezin o zaya. Govend û azadiye, govend û azadiye. Tu bi xêratî Newrozê, xweşiyatî pîrozê, agir pêxin ser çiya, îro roja Newrozê. Tu bi xêratî Newrozê, xêratî Newrozê, xweşiyatî pîrozê, agir pêxin ser çiya. Çabuk çabuk! چیا.